Ji Serhedê tewlê bûme, îro hatime Gimgimê ji bo miherîcîna jinan. Bila jin xwe bi rê ve bibin, jin xurt bibin. Jin jinê nekujî, jin bes e, bila nekuştinê îdî. Bila jin serkeftî bin. Bi xwe ser xwe biseynin, ser lingê xwe biseynin. Em gele xurt bibin. Bila dijmin her carê me neperçiqînî, bes e. Gerçekten jî em îro bi festîvala me jî serkeftî bû, gelekî xurt bû, gelekî baş bû. Înşallah her zeman em serkeftî bibin. Înşallah her zeman em serkeftî bibin. Wisa kî xurt jin xurt baştir e. Berpirsyariya bi min jin li ser lingê xwe bisekinê. Bila jin her deman her zeman ser lingê xwe bisekinê. Bila hema nebê zilam zilam zilam. Zilam ku tu xwe pirêva nebe zilam te pirêva naberê. Jin hin mal pirêva dibin, hin derve pirêva dibin, hin zarokê xwe rêva dibin. Hin jî ser xebata xwe diseynin gelekî hê baştir xurt bibin, hê baştir xwe pirêva bibin. Hin ji bo partiya xwe, ji bo ku firsetê ketiye destê wan. Firsetê ketiye destê me gelek me firsetî pirêva biberin, baştir bikerin. Em dixwazin hêj xebatê me heye pêşva biçî û Mîrîcana me, festîvalê me hê xurttir çêbî, hê xurttir bi ser bikevin em. Min Amîne, paşnavê min jî Engîdar. Em Geverê hatine. Ez ji dayikekê dayika aşitiyê me. Ez berpirsyara dayikan im. Weka dî jî çi xebatê kete ser milê min zaten em hayî êk dikin xebat hayî hewlê xwe dikin mesela teja bitin. Denega tejayê min jî. La bo xatira aştî û azadiyê, bo xatira ku biratiyek keyte vê dinyayê, silhê keyte vê dinyayê, hinda sazdaman em dayikê di aşitî ne. Em heme deya digerin, diçin, em aştîxwaz in, em aşitiyê dixwazin. Êdî besa bila ew şerê qirêjî bê tedawiyê, weka dî jî pêvajoyek pêşa me bû. Ew pêvajo ji bo me gelek girîng e. İnşallah demeke zû em ji têgihine armancê xwe. Û mixabin tiştek hostanî heye. Anî em bêjin me te rêxistina me, hem serokê me, hem tevgera me her tiştek îna ziman, her tiştek şibi topekê xwe destê dewletê de. Îdî dewlet xwedî çand deyayê de tevî topê çandê tê ewa dî biketin. Karê keti ser milê rêxistinê, rexê hereketê, rexê seroketî heme tiştê xwe me înane cih, înane ziman. Êdî mixabin me ser milê dewletê. Dewlet jî mixabin çi pêngah hişta nehewîtine. Çi pêngayek dibêje ku hewî dibît em bizanin ku ev pêngayekî hewîte em ji tiştê halî xwe bizanin me nekiriye. Heta niha nekiriye hişta em bendê li çi pêngayek. Eger pêngayekî pûtî me dî diya pût. Heke ew du pênga pût em ê sêya pûn belê mixabin çi barî anî em dayikine aştîxwaz in aştî dixwazin. Heke malê me talan kiribin, zarokê me kuştibin, hefsiyet me girtibin nebede me milyonek hefsiyet nesaxê di zîndana de ne. Ber xwe diden hişta nesaxin hişta çi pênganê hewtiye ew ne neberdane. Peyam min bo jina heye bila bi tun jinê cîhanê bine êk. Destê xwe bidene destê êk. Êdî em vê zulm erkê qebûl nakin. Çi key deste milê jina jî pêşengê serokatiyê ne. Çi bayê key deste milê me jina jî em ê pêk bînin, em ê bikin. Bangaziya min jî hemû jinê cîhanê heye. Rabine ser xwe mezin heta piçûka rabine ser xwe destê xwe derne êk. Em aştiyeke mamînde bîne bivala. Jin her karekê tişê xwe parêzin. Rexê heşmendê de tişê xwe parêzinî, rexê ku dewletê de zulm û zorî tişê xwe parêzinî, rexê malbatî tişê xwe parêzinî, rexê zihniyeta mêrê tişê jin hêja ye, jin zana ye, yek hevka berê her curekî de tişê xwe pêşve jî bibe xwe parêzî jî. Em jî bêjin em ji xêrhatina vê miletê hemiyet ken evroke vê dinya germê kevne ser var riya wane vê tezîlatê qatişmîş vê bûyî em jî ji bona barişekê ji bona aşitiyeke bi rûmet kevî te welatê em jî ho dixwazin em jî dibêjin bila bes e êdî bes e ev xwîne bes birçî ne ji me bêne kuştinê ne ji we bêne kuştinê em destê biratînê bidinê ku di. Em jî em çi naxwazin em jî vê barişê dixwazin. Hem ji wê em hatine hatine vêrê jî yê ewladê û çû yê kurê wê zîndanê de em dîsa ne jî dest xwe didine aşitiyê dest xwe didine barişê. Em jî ji bo hindê hatine vêrê em ne ji bo çi hatine vêrê. Em jî hatine dawa em jî dibêjin bila nekê dî bes e bila hanê Kurda yê xwe heme ew ê xwe heme dirust kiri înkamê xwe heme dirust kiri îşlemê xwe yê dikiri. Bila te jî piyekê bavêjî, gavekê bavêjî. Heta vê gavê çi gav neavêtin em hinde mane li hîviyê em bên dê bariş çêbît, bariş çêbî, bariş çêbîtin. Ew hêj xwe nehatiye ser rî, ew çi nexwastiye. Em dixwazin ew nexwazin. Em jî ji bo hindê hatine. Em jî dibêjin em jî êdî bes e, êdî bes bila xwîn nebirisît. Ewro Gimgim de festîvalê cêniyan o. Ma pêro piya ameyme îta zaf festîvalê de rind Ma kerdo raşt. Belediye başkanî ma na festival do viraştene. Ma zaf memnun bîme. Butunê dewa ra cênî pêro amê îtarî me. Ma wazenîme ke devamlî nê festivalê niyanênî bibêne. Cênî pêro leyê jumîn de bêne, jumîn desteklemiş kerêne. Yanî ma zaf memnun bîme na durumo niyanên de. Devamlî kî bibêne, her serrêk nê festivalanê niyanêna bikerêne. Tabî kî zaf rind o. Hem memleketê ma rê hem Varto Gimgimê ma rê zaf çiyêde rind o. Ma zaf memnun bîme. Devamlî wazenîme ke bibêne yanî festîvalî niyanênî. Zaten nezdîya de kî Hizir Mekanı Doğa Koruma Dernek festîvalî ma kî esto. Îda uca kî onca ma pêro sanatçiyê ma yenê. Kulturê ma, duzena ma, mesela memleketê ma de ma se davranmış beme, se İlgilenmiş beme sekenime pêro yano ew kenime. Ayrı ki ma zaf memnun bime na roca nianêneri pêro piya doğa iç işte pêro piya piya zaf rın mem, yani memnun bime na durum de. Wazenime ki devamli no festivalê nianên bibê. Ama tabii gereki birlik beraberlik içinde cêni pêro bi lê jümin de bêne. Cêni qetil nibêne, cêni mêrê kiştene. Ma zaf naye rê üzülmüş beme. Her roz cêni ênê kiştene. Yani zaf aciya, zaf aciya. Ama cêni emekdarê, cêni zaf fedakarê, cêni zaf mesela bağlı çanı xo ama nêzo qey ênê kiştene. Yani vatena mek camêrdarê nawa. Ya şıma ki jümin niwazeni, şıma ki jümin ra hes nikenî, jümin ca verdêni yani qey dani kişteni cêniya. Yani gunao yazıx. Aye ra ki ma zaf üzgünime. Na barış süreci ma ki na devamlı qesi kerdena xo bena. Ma wazenime ki barış bıbone. Ma ki wazenime endi savaş mebone, endi cêni mêrê kiştene, domani mêrê kiştene, gencê ma boşu boşuna meşone mêrê kiştene. Her hetî ki domanê ma yê, hem ê ki ko de, hem ê ki asker de, ewladê ma yê, ma barış wazenime. Devamlı ki nêtê ma barış o. Aye ra ki barış bibone zaf beme memnun. Ez Sema, Mûşê Qatirmişê vî festîvala hatibin. Em bona barişê, ji bona Sûrecê em dixwazin barişekî xweş çêbe. Sûrecekî rind alîkarîkî xweş dest pê bike. Ê ji te re bêjim ew kê fikirê Öcalan jî değerlendirmiş bikin. Daxwaziyê wî jî bi cî bînin. Dewleta Tirkiyê ji bira barişekî cidî, barişekî rastî dayne ortê. Ê ji te re bêjim em gel pir dixwazin. Bes e vî qetlanê, bes e vî xûn rijiya, bes e heps û zîndan tije bûne, nexweş tê de pir in. Ê ji te re bêjim ka ez êdî wele pir in tişt hema ku em bikaribin bînin ziman. Wele ji destê jina her tiştê, jin dikarin her tiştî bikin. Ama di binê baskiya mêra de ne, bira mêr xwe wisa nîşan nedin, di binê baskiya mêra de ne. Xwedê mêr nayên çavê xwe vekin. Çi zilm bê mêr jina dikin nahêlin jin xwe îfade bikin, nahêlin alîkariyê xwe bikin, nahêlin rastî xwe îfade bikin. Vî festîvalê hat dixwazin em daha gêniş bibe, daha milet ji xwe re hevdû nas ke, hevdû bi cî bîne.